Rêwiyê Welat vê heftê li bajarê Amedê li navçeya Erxenê li gundê Qizilcê yê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, rêwiyê welat vê heftê li bajarê Amedê li navçeya Erxenê li gundê Qizilcê yê. Lê belê em beriya ku dest bi gera xwe na gundê Qizilcê bike û em gundê Qizilcê bi we bidin naskirin, me li cihekî cuda me dest bi gera xwe kir. Ev cihê cuda di herema Qizilcê, Gîsgîsê û Ziyaretê de yê. Di nava wan de yê cihekî di heremê tê naskirin. Herem bi vî cihî meşhûr e. Ev cih jê re tê gotin Turba Sehabê Sor. Me jî li cihê Sehabê Sor dest bi gera xwe kir. Em ê bigerin li gundê Qizilcê. Em ê li nav gundê wan bigerin, der û dorî bigerin, ser avî bigerin lê belê madem em li cihê Sehabê Sor in, ez ê Sehabê Sor jî we bidin naskirin. Piştre em ê dest bi gera xwe bikin. Sehabê Sor Sehabiyê ku hatin fetha Diyarbekir, ji wan sehabiyana bi gor rîwayeta yek ji wan e. Sehabê Sor piştî fetha di Amedê berê xwe da vî welatî. Ji bo îrşada vî welatî, ji bo dawetvaniyê hate vê derê bi gor rîwayeta. Ji xwe gelê temaşevanê hêja, ji xwe sehabî werre bûn. Cihê ku diçûn feteh dikirin li wê derê ji bo îrşada wan jî dişoxilî, ji bo axireta însana jî dişoxilî û bela dibûn nava însana dibûn murşîd. Îşte sehabê sor jî ka ji wan murşîda yek e, ew jî hatî vî heremê, hatiye herama Erxeniyê, vî ciyê û lê mayê li van gundana îrşad kiriye û bi gor rîwayete wefat kiriye û li vê derê medfûn e. Rehma Xweda lê be, Xwedê Teala me ji xêr û bereketa wan mehrûm neke. Em ê berê xwe bidin Qizilcê, em ê herin nava gund. Belê temaşevanê hêja, hûn jî me bişopînin, kerem kin em herin. Berê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat. Li gundê Qizilciyê gera me dest pê kir, me gera xwe li ciyekî xweş me dest pê kir, me li ciyekî manewî dest pê kir, me li sehabê sor dest pê kir. Me bi sehaba dest pê kir, em ê bi pêxembera jî berdewam bike. Em ana li nava turbekî ne, em ciyê ku lê ciyekî manewiyeta wî zêde ye, ez ana wî hîs dikim. Belê, gundiyekî me ji gundê Qizilcê li cem me ye, em ê jê bipirsin, ev pêxember kî ye û çawa hatiye vê derê, em ê înşela derheqê dîroka wî de em ê jê bipirsin, lê belê em ewilî birayê xwe, gundiyê xwe nas bikin. Belê em te nas bikin tu kî yî? Ez Ramazan Barut im, ji vî gundî me. Belê, keke Ramazan. Tu vî gundî hatî dinyayê? Ez vî gundî hatim dinyayê. Emrê te çi qas keke? Emrê min 45 e. 45. He, 45 im. Belê. Vî gundî me, me dîyê nedî mezinê me. Yani meznê me re dibêjin duê va turba Enûş peygamber. Berê ez ê viya ji te bipirsim keke Remezan. Ez ê ji te bipirsim. Îca ez ê bipirsim ev ev kî ye mexbera kê ye viya? Va baba Enûş peygamber e. Enûş peygamber. Enûş peygamber. Pekî kekê me dîrok, tarîx pêşiya me dibêje ev peygamber e? Dibêjin. Belê. He dibên vira va peygamber Enûş peygamber li vira Belê. Şehîd ketiye. Şehîd ketiye. Ji ku hatî keke Remezan? Derheqî wî de zanebûna te heye? Ya derê heqê zalim mezin wa du ji hatî ji ku de hatî hatî şehîd ketî. Yani vê derê şehîd ketî. Şehîd ketî. Belê. Li va şehîd. Peki kekê Remezan mexbera wî ji berê de li vê derê yî? Mexbera wî berê de yî. Berê de li vê. Berê de yî. Yani ena ciyê ku em lê ne li vira bû. Erê na. Belê kerem kir. Li vira nibû. Şehîd çaxa şehîd ket li bi gundaw. Binê gund tê xewna welîkî. Duê ki min ji bi gund rakin duê gemara gund ser min da tê min bo cîkî temîz. Ha ji ber ku li jêr bîyê gelê temaşevanê hêja manewî bi dostanî bi dostaniya Xweda hatiye xewna welîkî Xweda ne were birayê Remezan û rehesiziya xwe ji wî weliyê xwe te re gotiye li binya gund bîyê ciyê ku şehîd ketiye. Pekî kekê Remezan kînga hanîni vê derê? Tu zani? Ez nizanim pir zû de haniye. Me nediye, mezinê me ra bavê me jî nediyanî. Yani pir pêşiye ne were kekê Remezan? Bavê me jî nediyanî vê dera. Bavê me jî mîna me duê ku mesela va mesela welîkî xewn tê gotî va gemara gund ser me da tê. Me ji vira rakir cîkê temîz. En cî bilind jî vira bû uygun dîn ra. Yani gotî min bi ciyekî bilind. He gotî cîkê temîz û ciyê. Ciyê ku em lê bilind ji gund ra. Gotî bi bo keleka gund ciyê bilind. Belê. He gotî bi bo cîkê bilind bira gemara gund ser me da nê. Û gundiya jî wî rakirî hanîn vê derê. Cesedî çûn kaş kirin bize ku biheriyê de. Belê. Ez ê viya jî bipirsim. Pekî wexta ku ji ciyê ku derxistiye, ciyê ku derxistiye. Mesela îşaretê mezelekî hebû tune bû, kevirî wî tiştî wî hebû tune bû. Wala wî e tam nizanim. Gerçî ez ser viya dibêm reme keke Remezan. Me di nava qebrê de van nava mexberê de men kevirê ew dî. Dîrokî dî. Gotin herhalde vana ê ber serî wî bîye. Oldu do jî ew kevirana do jî do jî do jî. Kameramanê me înşallah bira wî jî şanî bide gelê temaşevanê ca kîtabetê tarîxî ye. Kîtabetê ku bi erebî zemanê berê nivisandiye. Berê birayê me kameraman şanî dide înşallah. Pekî kekê Remezan wexta ku wexta ku ev mexber hat vê derê wî hanîn vê derê cesedî wî bi çi şiklî bû? Cesedî wî çaxa ku vekirin derxistin cesedî wî got cesedî wî tam bû got birîna wî pemî tê da û Belê. Yani cesedî wî temam bû. La cesedî tam na tişt pê natu. Ça de birîna wî ew ça şehîd kir birîna wî ew rakirin. Vira temîz bû, uygun bû. Tiştên çay mal li vîdya orta orta mal tune bû. Xanî tune bû, gund tune bû. Gund tune bû. Gund hebû, gund hebû. Yani li vê cî tune bû. Vê cîya tune vira temîz bû. Yani a vira uygun dîn. Belê. Û em rehbera wî çêkirin. Em rehbera wî al vira çêkirin. Belê. Peki kekê Remezan ez ê en dawî pirsekî ji te bipirsim. Wekû ku me ji derve de dî erê cî wî temîz e û mexber û turba wî jî nava wî temîz e me eciban. Feqet mesela wek em bê ciyê din we wan mexberê ku mesela bajar bajarê din henin. Mesela daha xweşik dora wî çê bike derheqê vîya da qaymaqamliq dewlet xebatekî wî hey tune. Ey qaymaqam vira ra 600 milyar pere derxistiye. Nû derketî kekê Remezan. Ey du sal gündemê de ye. Belê. Got derket. Wê vê derê daha xweşik çê. Vira ey were çêke çapa vira ew wî Erûş peygamberî ew xweş çêkin. Belê. Ew Vira menarekî ew ê çêkin ji me re camiyê de. İnşallah, baş, pir baş. Ew ê ji me re çêkin. Dijî sax solê mezela dîwarê wî her çikî çi nuqsaniya vira hebe. Yani ji wê çê bikin. Yani ew ew düşünce hat, qenaet hat me û lazim e yani. Lazim e. Ew tê yani proje de ye. Çê dibe yani. Keke Remezan, Xwedê Pêxember ji te razî be. Rehmet miriyê te be. Keke Remezan rêwiyê welat hatiyî gundê Qizilcê înşallah me bi hev re li nava gund bigere. Xwedê ji we razî be. Gelî temaşevanê hêja. Me bişopînin em li gundê Qizilcê ne li welatê Erxeniyê ne. Ka bi kerem bikin. Ez û keke Remezan em ê bimeşin hûn jî me bişopînin. Kerem bikin keke Remezan. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyên welat. Li gundê Qizilcê gera me berdewam dike. Lê belê me ji Sehabiyê Sor dest pê kir, me xwe berda meqber û turba Enûş Pêxember. Van her du cî hem manewî bû hem dîrok bû. Belê însanê yextiyar jî ew jî dîroka wî gundî ye. Em ana li gundê Qizilcê em li mala xalekî xwe ne. Xalê Hecî em li mala wî ye û zivistan e, çele ye, baran dibare, sar e. Me jî xwe avêt hundir. Me li derve me got em bi pê re sohbet bikin lê belê sar e. Em hatin hundir em li dora sobê rûniştine. Soba êzinga. Belê em li dora wî rûniştine û min xalê xwe nê Hecî dayî kêleka xwe. Ez ê pê re sohbetekî xweşik ez ê çêkim ez ê ava bikim înşallah. Hûn jî li me guhdarî bike. Hûn jî her zemanê berê, her dîroka berê, hela ka mêzekin li Qizilcê. Îxtiyarê însanê berê çi dixwarin, çi dikirin em ê ji xalê xwe bielime. Lê belê pêşiyê ez ê xalê xwe nas bikim. Xalê min xwe bid naskirin hûn kî yî? Navê we çi yî? Navê min Belê. Heyatî Şahîn. Xalê Hecî tu çûyî hecê ne were Xalê Hecî? Xwedê kir Xwedê qebûl kî înşallah. Tu çend salî Xalê Hecî? Tu çend salî salê te çi qas e? Heştê û ketî heştê û sisiya. Maşallah Xwedê emrê dirêj û bi xêr têk nesîb înşallah. Êwe jî. Pekî Xalê Hecî tu li Qizil jî hat dunyayê? Erê. Tu li vira hat dunyayê? Erê, em li vira hat. Emrê te li vir derbas bû? Erê. Belê. Wê çaxê qasî emrê xwe tu bi Qizilcê zane, ne were tu yanî çawa bû, çawa derbas bû tu zane, ne were. Gişî zanim. Ev dem çawa derbas bû tu baş zane. Pekî Xalê Hecî, ji me re behsa mesela zaroktiya xwe, Zemanê we çawa bû, we çi dikir bi zaroktiya xwe? Wala zarotiya me xwarzî min zarotiya me min got ne heya salê me bû heşt û deh. Belê. Tu dem zar û gedew me fehm nedikir. Belê. Ha salê me ket yanê mesela 15 û 16 hevda. Belê. Em bi heywan re uğraşmış bûn. Bi heywan re. Xortaniya we bi heywan re derbas bû. Peki we çi heywan xwedî dikir Xalê Hecî? Me pez pez xwedî dikir. Pez xwedî dikir. Bizin û dewar tune bû? Bizin û dewar na dewar tune û bizin û pezê spî bû. Pezê spî. Mî bû. Qey pezê sor û spî ji hev cuda ne xalê min? Na ê sor li vira tune ê me spî bû. Ne were. Belê. Peki pezê we bi xwe hebû? Ew me pir bû na me gişa xwe nayê gund gişî. Çend pezê we hebû wê çaxê? Te şivanî dikir? Heya sedî jî 150 jî 80 nodî ava hebû. Maşallah. Peki ciyê ku we lê biçêren da hebû li gundê we mesela? Li gundê me jî em diçûn deştê wa jêrana gundê jêrîn. Devê zemanî wa dunya wan nebû. Belê. Tu dunya berradayî bû. Motor tune bû, tiştik tune bû. Ji xwe bi ga cot dikirin, bi ga hindik cot dikirin, dunya beyar bû. Ji xwe ez ê werim cot, ez ê werim cot, ez cot ji xalê xwe bipirsim. Mesela te got cot, we li vira çi cotî dikir li vî gundî? Me cot bi ga dajot, ga hebûn berê ya, motor tune bûn. We pir we çi dajot? Me genim dajot, me ce dajot. Belê. Kujne jê re em kizin divê. Kizin. Kizin me ew da jotin. Kizin ji bo dayîna we dida heywana. Heywan boy heywan boy dewara bû. Xela cana kizin tunin ne were? Wele hene te dî çi zanim ji xwe dek mezin da jo tunin be mîna berê najo kes. Kizin tişkî çawa bû bira belkî ciwanê ana nizan ê ku me temaşe dike. Mercûmek te diyê. Nîsk. Nîsk. Belê. Eyn eyn. Wek nîska bû. Feqet hawê behs dike dibê reş bû. Ew reş bû. Reş bû, ne were. Lê kizin reş bûn. Belê. Pekî mesela xwarina wana berê çi bû xalê hecî? Wala xwarina me berê xwarzî min nanê garsî bû. Belê. Nanê garsî. Belê. Gar nanê garsî temizek cara eşt bû dû kev me dipişiran. Şorbe hebû. Belê. Şorbe. Belê. Awa bilxur û yanî şîva me kêf bilxur bûya. Belê. Me digot dünya gişê me. Dünya gişê we yî. Me wiqa kêf dikir. Belê. Diya min behs dikir, bavê min wan behs dikir. Digot em ji paliyê dihatin. Digot em dihatin nîzî gund wexta ku bîna bilxur çêkir ser me de bade me digot wî malê kêf kirî. Aho. Ne were. Nanê genimî bilxur. Bilxur. Awa tu ber ber mal kira çi temizek bî da digot hemê ze nanê genimî wayê duwê de heye. Ne were. Bilxur heye. Bilxur heye. Tu nebû. Belê belê belê. Gibir çî bûn. Rast e. Wey ustadê Herhalde wî bulxurî bi rûnê rûnê malê. Malê çê dikir. Belê temaşevanê ce belê. Rûnê malê pez me ha hat beroşê wa. Belê. Tijî rûn dikir di helan mîna avê avê av. Belê ne were. Boqya me. Xalê berê tiştê tişt daha bi bereket bû ne were. Berket bû yani eyn tiştê berê bi berket bû. Belê. Lê belê însanê berê ne însan bû. Mesela nezan bû çi bû? Na na nezan nebû. Sa qewxecî bû. He. Ha pev diçûnî. Ji xwe şer jî ji nezanî çê dibe Xalê Hecî. Eyn wekîlê la va gundê me hew ha. Belê. Yani temize dikir Remezanê biraziyê min nedî zor Belê, zor. Belê. De emrê me gidwe de qediye temize ki dura rokê şîrqîn bû li hev dixistin. Serê hev dişkandin û piyê hev dişkandin. Çi zanim. Belê. Ava Xwedê zane ke 10, 15, 20 sal e ew welatî ye. Belê. İşte ev van tiştana Xalê Hecî ji zanebûna însan çê dibe. Gelî temaşevanê ji heqîqeten cehalet tiştekî zor e. Usta Bediüzzaman Xwedê rehma xwe lê ke dibê kêmasiya vî miletê vî welatî dibê ya ji xizanî ye ya jî nezanî Xalê Hecî ye. Tiştê ku xalê min dibê ji nezanî çêdibû û ji xizaniyê jî çêdibû Xalê Hecî. Belê. Pexîl bû. Ne were. Ya yekî zengîn bûna. Ewa mala apê min mala vana zengîn bû. Belê. Va çewra wa bêm deh gunda 15 gunda. Belê. Mergekî însan dihat xizmkarê wa bû. Belê. Di nav dewarê wa de xewit ji xwe nan boy nan ha. Belê. Zikê wan têr Tu zikê wan têr. Belê. Ha îro jê diqehriyan. Belê. Digo mala mele zengîn in. Belê. Û ê jê diqehriya hukmê wa lê nedat. Yani ku hukmê wa lê bata yok dikirin. Belê. Belê. Ê wele Ev ev cehalet e. Ev nezanî ye. Ev nezanî. Çavê bar nedibû. Belê belê. Ha de îjo me Anwa Xwedê miradê wa bike ew jî pir şefqetiyan bûn ji malkê bî sî malî. Belê belê. Ji hev ciyê zarê wan wa Belê. Belê. Peki heyata berê, jiyana berê Xalê Hecî, heyata berê û ana ji aliyê huzûra qelb. Tu kani di nava wî de muwazenekî bikî ji me re. Anwa huzûra niha xweş. Ne were. Pir xweş. Belê. Berê we nedî. We yekê jî nedî lo. Belê. Spî hew spî spî. Belê. Me digot spî. Belê. İnsan spiya insan spiya xeniqandin. Belê. Zemanê deka me nedî herba sarî qamişê da. Gelo ji feqîriyê bû Xalê Hecî? Feqîriyê îlaç tune bû, tiştik tune bû. İmkan tune bû. İmkan nebû. Mitil yani yataq tune bû. Belê. Tê de rakevin. Ne were. Yataq. Belê. Em bi xwe çû esker yataqê me giya bûn. Belê. Yani Giya dikirin. Giya. He. Belê. Dekan waka giya may. Na giya tune. Te te li ku eskerî kir Xalê Hecî? İstanbulê. İstanbulê. Te li ciyekî bajarkî mezin kirî Xalê Hecî? Wala min İstanbul yani mevki büyük çekmece Xadem köyü. Te vay tecbîr jî nekirî. Bîra te dayî. Na ha te wîna îro herim. Peki ez zana bim tu bilga xwe jî zanibi. Erê erê ha belga birinci ten sar belgî bû. Erê. Ew jî ma va nav nehiyê de nav bajêr de. Te çend sal eskerî kir Xalê Hecî? Sala. Du sal. Du sal. Peki Xalê Hecî ev gunda berê çend mal bû? Evra. Belê. Va gunda Xwedê zanin berê 50 60 heftê mal hebû. Ana çend mal e Xalê Hecî? Ana Xwedê zanin belkî 20 mal manin nemanin. Çima ku da çûnin? E olayî çê bû. Belê. Yani gunda neman. Gunda neman rev. Belê. Çûn bar kirin werhasil. Belê. Yani di vir de merî hezayî bûn hatin kuştin çer. Belê Xwedê Teala me wan teva efû bike inşallah. Me teva hidayet bike inşallah. Almış bû giçûn bajêr anwa ji vî gunda belkî 30 mal li bajêr 30 mal zêdegî. Belê belê. Ha. E Xwedê zan da 15 20 mal ji vira may va berê van gunda 50 60 70 mal. Belê. Çünkü gundê Enûş pêxember bû berê xwarzgê min ji vira heya ke Sêvrekê. Heya Diyarbekir. Diyarbekir, belê. Va çewra camî li derkê tune bû. Belê. Camî. Ama li gundê we? Va hebû. Hebû. Ha ji wê rê. Belkî ev jî bereketa Enûş pêxember bû, ne were? Aylo. Belê. Yanî ev Enûş Pêxember li vî gundî ewa wî heyî yanî manewiyata wî heyî. Xwedê ji te razî be Enûş Pêxember alvêrê quba wî serê wî quba wî. Belê. Yanî herî bû çatuya wî. Belê. Ku însan feqîr bû beton te beton tune bûn. Belê. Rok şevkê ava çilê zivistanê eyn awa zivistanê. Belê. Em rabûn gundî rabûn ba kirin baran diware berf û baran. Belê. Ba hev kirin. Gola werin go qubanûş pêxember çokmiş bî. Ketiye. Çatiya wî. Belê belê. Em çûn ya Rebbe alemê awqa berfe. Belê. Baran û berf tev wer biye kes nikarin gava xwe bavê. Belê. Me got ew na mekanê wî. Ew car gehedimî. Gehedimî nava vê de tew çû. Belê. De mem ketin dorê gundî de 15 20 peya bi bêra û tevra ew berfa avêtin. Belê. Berev wa vekir. Bi emre Rebê alemê ha ew qeherî. Subhanallah. Ya wekîlellah navê Xwedayî. Belê. Ew qeherî neketû ser wê. Newer Ew çadira wî keska wî. Belê. Dilopik av lê neketû. Lê neketû. Te eşta eşta awa. Belê. Te digot qey ber vê suha awa zuha. Subhanallah. Ji xwe re însîn awa sekinî Tiştekî birê cudayî. Îrbet girt. Newer pirê îbretê. Belê. A darî li wê. Pişra we çêkir. Anî. Belê. Welo xêr sira wî ya jî ji hikûmetê çêkir. Belê. Dewletê. Belê. Dora mekteba me çêkirin. Belê. Mütehîtê wê rê yanê anî miracat kir. Erê. Got quba Enûş Pêxember gerem wê jî çêkir beton kin. Belê. Anî yanê ew jî gi beton kirin. Ana wê re qeyimqam hat. Erê. Minara me serê wê şikiyayî. Nika minara me nin tew tune berê. Belê belê. Got qeyimqam hatî got ez gere minara wê jî çêkim. Belê. Ê wela dora wî gelkî geriya got ez gere. Xwe xelacî em li ser birayê min ê Remezan gundiyê we em li ser turbê min pê re axivîn got qaymaqam hatî wê înşallah der û dorê wî jî çêke wê turbê jî çêke. Belkî Remezan tu jî vê re newî Remezan jî pê re bû. Belê belê. Înşallah ji xwe em ya elimî înşallah. Xelacî Xwedê pêxember ji te razî be. Rehmel miriyê te bi sohbeta te pir xweş bi destê me sohbeta te nabe. Ji mer dua bike. Rehmel miriyê te bi Xwedê pêxember ji te razî be. Têm destê te. Xwedê pêxember ji te razî be. Xwedê hevalê be. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat. Bi xalê xwe nê hecî re gundiyê me, Qizilcê me pêr axivî. Derheqê heyata jiyana berê de ji me re axivî. Xwedê pêxember ji razî be. Dest sohbeta wî nabe lê belê hîna gera me li nav gundê em ê ji xwe re nav gund bigerin. Em ê xatir jê bixwazin. Bimîn xêr û xweşiyê de xalê hecî bira di xêr û bereketê de bimîne. Em jî gera xwe berdewam dike. Xalê bi xatirê te em ê her nav gund bigerin înşallah. Aleyküm selam İbrahim. Xêr hatî. Nav xêrê da be. Çawan tu başî. Sabe Xwedê ji we razî be birayê min ê ezîz. Çawan hûn baş in? Teşekkür dikim. Rehmet miriyê te durma te çawa. Sabe Xwedê ji we razî birayê min. Em li gundê Qizilcê digerin. Ser çavê me. Me got em gundê we bibîne, em gundê we nas bike. Ser çavê me. Xwedê ji we razî me mize kir way tu berjêr tê. Me silav da birayê xwe. Em birayê xwe nas bike. Navê min Cengiz e. Kekê Cengiz tu ji vî gundî yî? Evet ez ji vî gundî me. Tu li vir hatî dinyayê? Evet. Û tu li vir jî mezin bûyî? Evet erê. Pekî kekê Cengiz gundê we çend mal e? Wele 33 mal e. 33 mal e. E. Berê şên bû ana şên e? Berê şên bû git çûn yavaş yavaş git çûn Erxenî em li vira tenî mane yanê toplama me 33 mal mane. 33 mal. Berê çend mal bû? Berê min nedî bavê min got kî texmîna me dora 60 heftê malî bû. 60 heftê mal. Maşallah hûn şên bûyê. Pekî muxtarê gundê we heye? Muxtarê gundê me heye wê. Muxtarê gundê we heye. Ana jî heye? E ana jî heye. Ana jî heye. Pekî nüfusa gundê we çiqas yê kekê Cengiz? Wele toplam 120 tane o Yemen ray Yemenê. He bi ray 120. Yani em kane bê dora 300 400 nüfusa we heye herhalde tevî zaroka. E tev zaroka weqa heye. Mekteba we heye? Mekteba me jî heye, camiya me jî heye. Camiya we jî heye. Turba we jî ez ya ez bibêjim. Ne were birayê Cengiz turba we enûş pêxember meşhûr e û ciyekî bimbarek e. Erê. Peki birayê Cengiz mesela tu ana çi îşî dikî? Wele em ji xwe re bi heywanan re dikevin, bi rêjberiyê dikevin, îşê ekîna dikin. Cotkarî dikin. E, îşê cotkarî em dikin wekî dem çer. Peki gundê we giş wî îşî dike? Giş wî îşî dike. Peki em pir hûn çi dajon? Wele em genim dajon, ce dajon, nîska dajon. Nîska dajon. E. Peki ji bo xwarinê bo firotanê? Wela boyê xwarinê de ew jî qismet. Hewise em ê bifiroşin, tune wise wela em nafiroşin. E. Peki yekê ceng rezê we heye? Wela rezê me hew min bi xwe rakirî yê gundiya heyî. Ê gundiya heye. Peki hûn çi jê dikin ji reza? Wela em tirî jê dikin, ew dikin aqit, helaw, Ne were. e, bastix. Difiroşin yosa dixwin? Wela eg hew em difiroşin, tune ew jî ew xwarina me yî. Zêde xwarinê yî. Zêde tune. Peki topraxa gundê we fereyî kekê Cengiz? E, alana wî geniş e. Fereyî, erdê yî. Cîranê gundê we kîja gund henin? Ziyaretê, Bela Xurê, Dartawiyê, ji me berjêr Selmanê, Xendeqayê, Çaqil Feqîrê, Helawokê. Vana giş gundê dora we ye? E, giş gundê dora me ne. Pekî hûn ji Erxeniyê çiqas dûr in? Em 12 kîlometre jê dûr in. 12 kîlometre hûn ji Erxeniyê dûr in. E. Yanî hûn li ser kîja riyê? Mesela riya Diyarbekir, Erxenî, Erxenî Çêrmûg. Erxenî Çêrmûgê. He hûn li ser wê rê ne? Li ser wê rê ne. Belê. Bajarê we Erxenî ye? E, bajarê me Erxenî ye. Belê. Peki hûn ji heyata xwe memnûn in, jiyana xwe? Wala memnûn bi ji we qey ye, memnûn ew ji we qey. Mecbûr qismetê me çî se ew wê. Xwedê pêxember ji te razî be. Qismet şikur pir muhîm e. Keke Cengiz Xwedê pêxember ji te razî be. Em lav gund gere, em gund didin naskirin. Xwedê pêxember ji te razî be. Berî temaşevanê hêja Keke Cengiz em rastî wiha ji me re derheqê gund xeber da. Em li nav gund digerin. Hûn jî me bişopînin. Kerem bev re bigerin. Keke Cengiz kerem hûn jî bigerin. Belê temaşevanê hêja, huner û hunermend nexşa rêwiyê welat e. Her ciyê ku em derin, her ciyê ku em lê digerin, em dixwazin hunermendê wê derê ya jî der û dorê em li wan guhdarî dikin, em hunerê wan tînin ser ekranê Rehber TV, em pê bernama xwe jî xweş dikin, em pê dilê we jî xweş dikin. Belê, em li navçeya Erxeniyê li gundê Qizilceyê. Mêvanekî me heye. Li gund me dixwast hunermendekî em bibîne, em pê re jê guhdarî bikin kilama em li bilûrê lêxistinê jê guhdarî bike, lê belê tune bû. Ciyê ku hunermend tune be, em mêvan digirin bernama xwe û em dibin dikin mêvanê wî gundî, em dikin mêvanê mala we. Belê, hunermendekî hêja bi qîmet bi rûmet li kêleka min rexê min e, ji xwe ev hunermendê me jî ka hûn nas dike. Hunermendê îlahiyê û hunermendê koma Erxeniyê yê. Em li welatê Erxeniyê ne. Înşeallah em ê ji kekê xwe, kekê xwe nê hunermend, kekê Ferdî em ê qesîdekî guhdarî bikin, em ê pê dilê xwe û pê dilê we xweş bikin. Kekê Ferdî û bi xêr hatin ser çava hatin. Na xêrê da min jî bi xêr hatin ser sera ser çava. Ser çavê me. Bi xêr hatin welatê me, bi xêr hatin gundê Qizincê me. Xwedê ji we razî be Kekê Ferdî. Kekê Ferdî tu yê bernama me bi kîja qesîdê xweş bikî înşallah. Înşallah em ê dermanê dila bibêjin. Dermanê dila. E înşallah. Em ê dermanê dila bi hev re guhdarî bikin. Kerem kin Kekê Ferdî wê ji me re dermanê dila bibêje. Dermanê dila tê bêhna gula Dermanê dila tê bêhna gula Muhammed Mustefa Resulê Xweda Muhammed Mustefa Hebîbê Xweda Xwediyê îlm û dîn Alem tevlê civîn Xwediyê îlm û dîn Alem tevlê civîn Ji mazlûm û bêkesa Ew bûye mizgîn ji mazlûm û bêkesa Ew bûye mizgîn Nûr û şahiye rehma ilahiye Nûr û şahiye rehma ilahiye Mehbûbê dilaye Resûlê Xweda Mehbûbê dilaye Hebîbê Xweda Ey Muhammed em heyranê te ne Ey Muhammed em heyranê te ne Mal û canê xwe fedayê te ne Mal û canê xwe fedayê te ne Wey Xwedê pêxember ji te razî bike kê Ferdî saet xweş. Belê temaşa van jên hêja kekê Ferdî got Hebîbê Xweda Nebiyê Xweda em cîka vê hefteyê li gundê Nebiyekî Xweda li gundê Enûş pêxember bû. Li gundê Enûş pêxember in. Belê li gera gund li guhdariya gund berdewam dikin Me bişopînîn. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê Rehber TV, temaşevanê Rêwiyê Welat. Rêwiyê Welat vê hefteyê li bajarê Amedê li navçeya Erxeniyê li gundê Qizilcê bû. Gundê Qizilcê bi jimara malê xwe hindik e lê belê bi manewiyata xwe pirî girîng e. Çunkî gundê Enûş pêxember e. Pêxemberê ku hevalê Zulkîf pêxember. Bi gor rîwayeta kurî wî, bi gor rîwayeta diha kevntir tornê Hezretî Adem e. Belê ev pêxemberê bi qîmet li vî gundî ye, me jî vî gundî me hat ziyaret kir. Me meqbera pêxemberê xwe ziyaret kir. Em li nava gund geriya, bi yextiyarê xwe re em peyivî û me derheqê gund de ji gundiya me hinek pirs pirsî û an jî zanebûn da me. Belê, rêwiyê welat di riya de yî, rêwî yî, berê xwedayî welat li her derê welat digere. Belê temaşevanê hêja, heftekî di li ciyekî de, li ciyekî welat, ciyekî cuda em ê dîsa li pêşberê we bin. Lê belê vêga vê demê xatirê we emanetê xwe dabin bi mîn xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum rahmetullahi we berekatuhu.